Gulşifteh Ferhanî ektereke Îranî 39 salî ye û li Fransayê dijî. Bi berdewambûna xwepêşandanên ku li Îran û Rojhilatê Kurdistanê tên kirin, ew kêfxweşiya xwe tîne ziman û dibêje ew li gel wan e ku daxwaza mafê xwe yê azadiyê dikin. Ça c'est la grande différence de ce mouvement-là avec le reste. Xwepêşandanên îro ji yên berê cudatir in. Yên berê jî dadperwerane bûn. Lê ya îro gelekî asan e. Xelk daxwaza azadiya derbirînê dike. Ne li dijî an li gel xwekirina hîcabê ye. Li gel an li dijî îslamê ye. Tenê ji bo azadiyê ye. Bêhtirî deh salan e Gulşifteh li Fransayê dijî. Dibêje ew di karê siyasetê de naxebite lê piştî canijidestdana keça Kurd a Rojhilatê Kurdistanê Jîna Emînî û destpêkirina xwepêşandanan li wî welatî niha ji nêzîk ve ew nûçeyên ku ji wir tên dişopîne û li gel 14 milyon şopînerên xwe yên li ser Instagramê parve dike. Que ça, si c'était passé dans un pays civilisé. Eger ev bûyer li welatekî pêşketî çêbibûna wê demê wê cîhan hemû rabûba. Eger keçeke 14 salî li Saint Germain de Pîrî hatiba kuştin wê dawiya Ewropayê hatiba. Lê tiştên ku li Rojhilata Navîn li Sûriyê, Iraq û Îranê çêdibin normal lê temaşe dikin. Lê bi xwe ne tiştekî normal e. Ez dixwazim wan têbigihînim ku em wek hev in. On se ressemble beaucoup plus qu'on pense. Jîna Emînî roja 13 Cotmeha 2022an li Tehranê ji aliyê polîsên exlaqî ve hatibû desteserkirin. Li bingeha polîs tenduristiya wê têk çûbû û piştî sê rojan di 16 Cotmehê de li nexweşxaneyeke Tehranê canê xwe ji dest dabû. Piştî canjidestdana Jîna Emînî li Îran û Rojhilatê Kurdistanê nerazîbûn û xwepêşandanan dest pê kir. Li gorî Rêxistina Mafên Mirov a Îranê heta niha nêzîkî 201 kesan hatine kuştin û hejmareke zêde ya xelkê jî birîndar bûne. Mihemed Îbrahîm, Rûdaw.